Temaşvanên hêja Partiya Komariya gel mezintirîn Partiya Opozisyona Tirkiye Kongreya xwe li darxist. Di vê kongreyê de CHP dest nîşan kir ku xwe amadê bi awayekî şaristanî modern a çareserkirina hemî pirsgirêkên Tirkiye bike. Her wiha Pirsa Kurd jî di nav de. Kemal Kılıçdaroğlu bo cara şeşemekî serokê partiyê hate hilbijartin. Hürgüliyên vê kongreyê çibûn parlamenterê CHP'ye Ankara'yê Nihat Yeşil ji Ankara li gel min e dem baş Birêz Yeşil. Birêz Yeşil kongreya welê darket. Di kongra xwe de ve diyar kir CHP'de hemû pirsgirêkên Tirkiye bi awayekî modern çareser bike. Gelo nirxandina te li serweyekê çi ye CHP'de bikaribe pirsgirêkên Tirkiyeyên aloz çareser bike birast. Şimdi ben size iyi yayınlar diyeyim. Tabii ki iddiası Slav Reis, elbet partiyeke siyasi berpirsiyarek û pirsgirêkên civakê çareser bike. Ji xwe CHP jî partiyeke bingehîn ya Tirkiyeyê lê misyonekî cudayê CHP jî heye ji ber vê jî amadekariyên xwe bi awayeke zelal û berfireh dike. Em hewl didin hemû pirsgirêkên civakî yên Tirkiye ê aborî, civakî, tendurustî, çandê û siruştê hemû awayê bi zanistan ra nêqaş dikin, mamostayên zankoyê ra nêqaş dikin û heta ku em pê bigin ji bo vê jiyanekî baş çi pêwîst be em dikin. Lê sedemeke duyemî jî ev e ku di dema vê vîrusa koronayê da cîhan bi tengezariyekê rûbirû ye, pirsgirêkên gelekî mezin yên civakî hene. Pêwîst heye ku em pirsgirêkên netewî di vê demê de çareser bikin. Bi vê armancê hemû welat bi xwedî vê îddiaya ku hemû pirsgirêkan çareser bike. CHP jî di vê demê de kongreyekê xwe li darxist, di vê demê de dibe ku hemû aliyên civakê me nekarî gazî bikin ji ber vîrusa koronayê lê dîsa jî bi 13 daxuyanî hatin belavkirin û hemû beşdarên kongreyê jî ev îmze kirin û hatin belavkirin erkê serekeyê CHP çareserkirina vanayê. Birêz Yeşil CHP xwevekî partiyekî sosyal demokrat bi nav dike. Bi rastî jî CHP partiyekî sosyal demokrata rasteqîn nûje ne? Evet. Şimdi değerli dostum. Birêz, helbet îddiaya me ev e ku partiya me be sosyal demokrat ne tenê de gotinê da teoriyê de di heman demê da di warê nîşandana jiyanê de û hemû mafên bingehîn yên demokrasî û bi cîhan û eger civak hemî bi wan nirxan re tê berhev wê demê dibe sosyal demokrat. Tu partiyek nabêje ez xirabim, tu partiyek nabêje navê xwe xirab li xwe nake. Armanca me ev e hemû nirxên demokrasî hemû pîvanên serekeyên demokrasî em li xwe digirin û bi vê armancê armancê tev dikerin. Lê carna di nav sîstemê de hene şaşî û astengî durust dibin. Lê serkeftinên me jî hene tiştên ku em ser neketine jî hene. Di warê civakiyê de li ser 13 xalên bingehîn me danezan belav kirin. Ew nirxên bingehîn yên gerdûnî ne evel go aştiyê ne ji bo lehvatina civakê. Em van li ser van hestan dibêjin ku em partiyekî sosyal demokratin. Helbet partiyên neoliberal jî hene, hinek jî hene behsa azadiyan dikin. Lê dema em rewşa jiyana wan dinirin em bi demê re dibin diktatör. Taybet piştî referanduma
referandumê Türkiye bi sistemekî nû re rûbirû bû. Ev sistemekî wiha nîmuneyê wî li cîhanê nîne. Birêz yeşil dixwazim wê pirsê ji we bikim niha. Birêz yeşil dixwazim wê pirsê ji we bikim. Kurd, Pirsa, rastiya Kurd. Got li Tirkiye ji 25 milyonan zêdetir Kurd dijîn. Weke CHP hûn wê rastiyê, wê pirsê di nav pirsên Tirkiyeyê li kû derê digirine destan? Şimdi değerli dostum bu sorun Türkiye'nin Ev pirsgirêkekê bingehîn ya Türkiye, Pirsa Kurd hemû partiyên siyasî ji rastgiran bigre heta çepgir hewl didin ku dibêjin em ê hewl bidin pirsê çareser bikin. Lê Dirokê da ji hatiye dîtin ku pirsgirêkên civakê tu carê bi partiyên neoliberal bi partiyên rastger nehatiye çareserkirin. Yan partiyên sosyalist, yan sosyal demokrat, yan demokratan ev pirsgirêk çareserkirin. İddia me ji ev e ku eger Türkiye'de pirsgirêkekî wiha heye di bingeha vê pirsgirêkê de yek xalekî ev e ku di daxuyaniya me de hebû. Dibe ku baweke eşkere negotiye Pirsa Kurdî, Pirsekî sereke bîhavayê nişan nede. Lê sebebên wî aborî, civakî, çandî, siruştî, bi siyaseta derve girêdayê aliyên wî hene. Divê bi aqilekî hevbeş û li ser birêya parlamentoyê were çareserkirin ku tu alî ney durxistin bi beşdariya hemû aliyan ev pirsgirêk bi çareserkirin. Em bû hewayê nêzik dibin. Birêz yeşil ez konkret pirsekê ji te bikim. Ez li Swêdê bûm, li Swêdê 26 sala Swêdê bûm, li Swêdê gava 5 zarokên Kurd. Li bajarekî hebin mafê wayî zimanê zikmakî heye. Mafê wayî zimanê perwerdeyî heye. Kurdî li Swêdê welatek zimanekî ku tê xwendine zimanekî perwerdeyî ye. Wê derbarê de konkret weke CHP hûn çi dibêjin? Kurdî divê li Tirkiye bibe zimanê perwerdeyî? Şimdi biz bunu değerli dostum dedim ya tenê wek çanda wek pirsgirêkekî çanda em nabînin Pirsa Kurdî. Dibe ku dewlet heta niha bi awekî cuda nêzik bûye. Zimanê dayîkê mafekî gerdûniye, mafekî pîroz e. Tenê bi çareserkirina vê pirsgirêka ziman ev pirsgirêk çareser nabe. Eger azadî nebe, demokrasî nebe, mafên demokratîk bin pêkirin ve behsa Swêdê jî kirina. Eger pêşketinekî demokrasî divê astê be, çanda demokrasî li wê derê pêşketiye. Li vê derê sedan salin taybet piştî damezrandina komarê ev pirsgirêk bûye pirsgirêkekî bingehîn. Çi qas zext û fişar li ser wan hatiye kirin ewa hemû aliyên jiyanê de zimanê xwe bikaranîne. Kes nikare wan mafa bin pê bike bi fişaran nekarine çareser bikin bereva jî birîn hatine kûrkirin. Eger ez li malê xwe Kurdî de axivim, li kolanê de axivim û li welatekî demokratîk de eva nabe pirsgirêk. Li Tirkiye demokrasî nehatiye rûniştin ji ber vê sitem zulm li ser xelkê hatiye kirin. Lê CHP dixwaze vê pirsgirêkê çareser bike. Tu carê negotiye partiye welatekî cuda ji Türkiye em parça bikin, welatekî cuda ava bikin. Em nêzîkî vê nabin. Birêz Yaşar Kemal her tim behsa çareserkirina vê pirsgirê kiriye. Lê desthelatan her tim li gor meşandina sistema xwe ev zulm meşandine û gel jî
بله geleki spas parlamenteri CHP'yi Ankara'yı nihat yeşil kuş Ankara Tülgelmem.